بەڵێ زیاتر ڕادەوەستین لەسەر دۆخی سیاسی عێراق و پێکهێنانی حکوومەت و ئەوەی کە لەلایەن شارەزایانەوە باسی لێوە دەکرێت و هەروەها سەرکردە سیاسیەکان ئەوەیە کە تا دوو هەفتەی دیکەش وەزعی عێراق هەر بەم نامۆییە دەمێنێتەوە، نازانن کە چ پێشبینییەکی بۆ بکەن. ئێمە دەمانەوێت گفتوگۆی زیاتر لەبارەی ئەم بابەتەوە بکەین، فەلاح ذەهەبی شارەزای سیاسی لەگەڵمان دەبێت و وەڵامی پرسیارەکانمان دەداتەوە. ئەم کاتەتان باش، بەخێرهاتن، سوپاستان ئەکەین کە لەگەڵمان ئامادە بوون. بەو پرسیارە لەگەڵ جەنابت دەست پێکەم کە وەک دەزانین کازمی داوای ئەوەی کردووە کە بۆ سێهەمین جار قۆناغی سێهەمی دیالۆگ بەڕێوە بچێت. ئایا پێتان وایە ئەم دیالۆگە کاریگەری ئەبێت یاخود ئەم قۆناغە قۆناغی کۆتایی ئەبێت لە دیالۆگەکان ئیتر کێشەکان وردە وردە گرێ کوێرەکە ئەکرێتەوە؟ تحية طيبة لكم. Spas ji we re. Di rastiyê de civîna duwem ji diyaloga niştimanî ku Kazimî li gel aliyên siyasî encam dan, derencamên wê gelekî giring bûn bi rastî. Ew jî pêkanîna sê komîteyan ji bo ku biçin cem Muqteda Sadr. Di wê baweriyê de min aha jî eger ev yek pêk hat wê gelek tenazulat ji aliyê siyasî hebin bi taybet çarçoveya hemahengiyê. Li gor wan zanyariyên ku digihên me çarçoveya hemahengiyê amade ye ku şeş wezaretan ji ji hejmara 12 wezaretan kêm bike. Li gor ew tiştên ku têne belavkirin ew gelekî ne rijdin li ser Mihemed Şeya Sudanî wekû tê belavkirin yan niha rewşa Şîe û bi taybet çarçoveya hemahengiyê li hêviya tweeteke Muqteda Sedr in. بەڵێ باشە حکوومەتی نوێی عێراق بەبێ موقتەدا سەدر ئایا پێک دێت؟ ئەمە شتێکە کە ناڕوونە هەمیشە و تاوەکو ئێستاش هیچ بەرچاوڕوونییەک نییە. ئێوە چۆن دەیبینن دۆخەکە؟ ئایا پێک دێت بەو شێوەیە؟ نا، بێ موقتەدا سەدر نکارن بڕاستی وەکو پلاسخارد و سەرۆک مەسعود بارزانی حەلبوسی بەحسا vê kirin aliyê ئیرانی jî بەحسا vê kirin çarçoveya hemahengiyê nikare bê Muqteda Sedr hikûmetê pêk bîne bi rastî bê razîbûna we wan amade başiya xwe nîşan da heger Komisyona Bilinda Hilbijartinan behsa encamdana hilbijartinên pêşwext bike wê demê jî wê kar li ser hilweşandina Parlemanê Iraqê bikin. Bê her hikûmetek li niha bi rastî bi zehmetî wê derbas bi û heger Muqteda Sedr jî ne amade be zehmet e pêk were. باشە زەقترینی ئەو کێشانە ئەو ئاستەنگانە چین ئێستا بۆ پێکهێنانی حکوومەتی عێراق کە زۆر دیارن؟ Pirsgirêka sereke ew e bi rastî yan jî karin pirsgirêkên sereke ew jî razîbûna Muqteda Sedr li ser pêkanîna hikûmeta nû ye. Em niha jî dibêjin xwepêşandanê Tişrînî jî wê dest pê bike. Îhtîmalek heye egerek heye ku Muqteda Sedr jî tevlî van xwepêşandanan bibe. Raporteke nûnera Neteweyên Yekbûyî jî heye li ser Iraqê Plasxart pirsgirêka sereke ew e ku Muqteda Sedr tevlî vê hikûmetê bibe yan na yan jî danûstandin li ser vê hikûmetê bike. Em ji bîr nekin xwepêşandan niha li Îranê beşeke giring e û fişar jî li ser çarçoveya hemahengiyê ye. باشە یەک شت لێرە هەیە ئەویش ئەوەیە کە ماوەی ئەخیرە ئەم چەند ڕۆژەی ئەخیرە دەبینین کە محەممەد شیاع سوودانی کۆبوونەوە دەکات لە پەرلەمان لەگەڵ لایەنەکانە کۆ بێتەوە. خوێندنەوەتان بۆ ئەمە چییە؟ ئایا ئەمە واتای ئەوە دەگەنێت ئەم کاندیدا دەبێت بە سەرۆک وەزیرانی عێراق یا وەکو کازمی بە وەکو حکوومەتێکی کاربەڕێکەر بەردەوام ئەبێت تا کاتێکە ڕێککەون لەسەر هەڵبژاردن و هەڵبژاردن بکرێت؟ أعتقد هذا جزء Ez bê we berî demek ku كلا لا أعتقد نا نا ew nikare vê yekê bike. Programa xwe pêşkêş kir li gel çarçoveya hemahengiyê. Min. Bi rastî bernameya wî dît yan bernameya bi hûrgilî min dît ku li gor razîbûna welatên cîran û civaka navdewletî ye lê Mihemed Şeya Sûdanî di aliyê çarçoveya hemahengiyê wekû karteke fişarê li dijî Sedr tê bikaranîn. Ew ne gelekî rijd in li ser Mihemed Şeya Sûdanî wekû tê xuyakirin bi rastî. Wê razî bibin heger dema ku rêkeftin li gel Muqteda Sedr hate kirin di wê baweriyê de me ku hemû amaje jî wê yekê nîşan didin ku hikûmeta Mistefa Kazimî dê berdewam bibe di karê xwe de wê ez wê bawerê din ji ku salek heta sal û nêvekê ji bo wê jî bê nû kirin heta hilbijartinên pêşwext bêne encamdan û ev yek jî di nava çarçoveya hemahengiyê jî tê behskirin. Mihemed Şeya Sûdanî wekû karteke fişarê tê bikaranîn bi rastî di nava danûstandinan de ew ê danûstandinan dike divê kartên wisa jî destî wî de hebin heta ku bikaribe tiştên baş bi dest bixin. باشە بەڕێز فەلاح هەمیشە موقتەدا سەدر لە گوتارەکانیدا دەڵێت لا شەرقیە ولا غەربیە و ئێستا دەبینین ئەوەی لایەنەی کە بە شەرقیە ناوی دەبات خۆی ئێستا ئاڵۆزی هەیە لە ناو ئێرانە و شەقامەکانی ئێران و خۆپیشاندان هەیە ئەمە تا چەندە کاریگەری لەسەر پێکهێنانی حکوومەتی عێراقیە بێت؟ Heta niha di baweriya min de Îran nikarîbû ku fişarê li wê li fişarê li Sadr bike bi wê şêweyê ku ew dixwaze ku bigihê wê projeya xwe ku wê danîbû li Iraqê li ser bimeşe. Heta niha li ev xwepêşandanên ku niha li Îranê rû didin bi rastî Îran jî niha nermahiyekê wê nîşan bide ji ber xwepêşandanên navxweya Îranê wê fişarê li ser çarçoveya hemahengiyê bike ji bo ku li ser daxwazên Sedr razî bibin. بەڵێ سپاس دەکەین فەلاح ذەهەبی کە شارەزای سیاسی بوویت لەگەڵمان بەشدار بووی سپاس.